Sendikaya Rojnamegerên Tirkiye bi boneya dehê rêbendanê roja rojnamegerên kar dikin daxuyaniyeke çepemenî ragihand. Li gorî sendîqeyê di sala nû de jî keşên rojnamegeran nehatine çareserkirin. Rojnameger ji dahateke edlane û xebateke mirovane bêpar hatine hiştin. Di sektora medyayê de ku asta bêkariyê çûye ser sedî 35an. Her wiha sendîqa radgihîne di vê serdema ku nûçe têne sansûrkirin û fişarên otosansûrê berdewam in de hêjî astengiyên ji bo standina kartên fermî yên rojnamegeriyê didomin. Li gorî amara sendîqeyê ragihandiye 34 rojnameger di girtîgehê de ne. û sadana birê û destê Rûtûk saziya reklamê Tirkiye hêjî didome di vê dema ku ji sedî not xebatkarên medyayên li Tirkiye nedibin ewleya xebat û sendîqeyan de kar dikin. İşte burada Arastî mijargelekin lêsê sernavên girîng hene li pêşiya me di vê sala nû de yek jê azadiya çapemeniyê serbest berdana rojnamegerên girtî û dabîliyanîna dozên darizandina rojnamegeran e. Ya din sendîkabûyîn û ya sêyem jî bo rojnamegeran pêşî li bergirtina bêkariyê ye. geriye gidiş Türkiye Gazeteciler Sendîqa di berdewama daxuyaniyê xwe de dizanîn ew tiştekî nabînin ku vê rojê wek roja rojnamegeran pîroz bikin. Ji ber ku hêjî derbirina ramanê û çapemeniyê tê astenkirin û bi sedan rojnameger her roj parastina nûçeyên xwe dikin li korîdorên dadgehan. Li gorî daneyên sendîqa radgihîne di sala 2021 de di 130 dozan de di 105 rojnameger ji ber nûçeyên xwe hatine darizandin. Herî kêm 5 kes jî ji ber xebatên xwe yên rojnamegeriyê hatine binçavkirin. Dîsa biriya heftê û yek biryarên Rûtûkê li medyaya ku hikûmetê rexne dike 21 milyon û 500 hezar lîre siza hatiye birîn. 23 biryar li dijî Halk TV, 21 jê bo Telebîr, 15 jê bo Fox TV'ye, 8 jê ji bo KRT'ye û 4 jê jî ji bo Habertürk'ye. Kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı açısından Dema guan bi çavê mirovan kêşeyên rojnamegeran binirxînin dikarin wiha bêjin. Eger em bixwazin li dunyayê edalet û demokrasî hebe, naxwe divê em pêşiya xebatkarên çapemeniya azad jî vekin. Ji bo vê jî divê desthilat dawî li fişarê bîne. û ji rojnamegeran re mercên azad ava bike dago bikaribin bêyî tirsa girtinê bi serbestî karê xwe bikin. Li gorî daneyên saziya ewlehiya civakî di berfambara 2020 de 23,306 rojnameger bi awekî fermî hatine tomarkirin. Lê li gorî serokatiya ragihandinê ev hejmar 15,104 kes e. Dema ev amarên ragihandinê li ber çav bêne girtin, naxwe li Tirkiye bi tenê 168.8 rojnameger xwedî qarta fermî ya rojnamegeriyê ne. Li gorî amarên Komeleyê Lêkolînên Medya û azadiya çapemeniyê jî ji sedî 73 rojnamegerên Tirkiye dijîn nikarin debara xwe bikin. Lê gel wê jî ji sedî 7 nafikirin ku pîşeya xwe biguherînin. Her wiha ji sedî 47 rojnameger jî bawer nakin ku ew ê malnişîn bibin. Ji sedî 85 rojnamegerên Tirkiye dijîn jî ditirsin ku ji kar bêne avêtin û ji sedî 85 wan jî xwe mecbûr dibînin ku di nûçeyên xwe de otosansûrê bikin. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.